خەباتکار و سیاسەتمەدارێک کورد حەسەن ساڵح li serûpela xwe ya taybet di malpera Facebook ya mîdya civakî kiryarên peyedê şermezar kirin û got ku Kurdan ji bilî koçberkirin û hejarî û ziyandana pêşeroja milletê Kurdan û ziyandana pêşeroja milletê Kurd tu tiştekî dî ji peyedê nedîtine. Salih berdewam kir û got ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi tawaneke kirêt li gundê Dakok li gundewarê Dirbêsiyê rabûye û ewlehiya gundiyan têk biriye û ciwanê xêzandar Yusuf Hisên Musa Gulebaran kirine dema ku hewl da ji ber leşkeriya PYD ya neçarî bireve û lingê wî birîndar bû nihat nexweşxaneyekê de ye tê dermankirin. Hesen Salih serbar kir ku zebeniyên PYD ji xwe napirsin çima ciwanên Kurdan red dikin ku wan bibin eniyên şer dervey deverên Kurdî û mirin û derbideriyê li ser wê yekê hildibijêrin. Salih berdewam kir û got ku Kurdan ji bilî koçberkirin û hejarî û ziyandana pêşeroja milletê Kurd tu tişt ji PYD nedîtiye. Hêjayê gotinê ye ku Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyekê de êrişkirina çekdarên PYD li ser mala Hisên Musa û Gulebarankirina kurê wî di dema revê ji leşkeriya PYD ya neçar şermezar kiribû.